Hatina şepoleka befrê bo ser Herêma Kurdistanê bêguman kempên awaran jî jê bê behir nebûyne û ev kirasê spî dapoşiye li ser hemî xîvetgeh û kerevanan. Kempa Dawidiyê ku dikevîte binarê Çiyayê Metînî ser bi qeza Amêdiyê ve ye, akinciyên evê kempê ji êzdî û kiristiyan û ereban pêk têtin. Piştî hatina berfeka zor dibêjin rewşa me gelek xirab bûye, ber seqayê sar û kêmiya hêza elektrîkê. Meselen bi zehmet e min lê çû wan de ne meselen aware ne ne weke malên cihê di wan dixweş bin yanî meselen Tiştî wan min fefil bît ne kehreba nîne kehreba ji binîne heta negî di sê saeta berê din şeş saeta qut dikin yanî ev geleka bi zehmet e metelen û hanekê bêt heka heger metelen bijme te kehreb heba elemê sopê xwe wê vê xizbane çiqekî wê hewinî bana metelen gazê gêtê bermîla gaz dane rase her bî daqê bermîlek dane bes ka wiha bê têra wan û ti tiştî nake. Wed'ê ma بالنسبة Befrê bawer bike çekê bi zehmet e kerefanên me çend ku em ê nêv berfê ve mayîn hûn ê dibînin yanî hûn ê dibînin yanî û em mihacirîn yanî na em weke gotîm te em ji cihê xwe hatîn em ne ê dijîn û bawer bike adî tirê jî bawer bike wed'ê me ev nehiyê tê ê gazê û van tişta pa herî kîş me 200 leter gaz danê yanî ne nedane me dane me. Bes bi xwedê wed'ê me ney baş e. Zarokên me heke befir bêtin gelekî halê wan nexweş e. Em neşên her nexweşekî bi erdekî de bin ev rêkê me ser. Û em hêvîdar in dengê me bigihête hikûmeta herêmê kehrebê bo me dirist kir. Kehreb sê saeta têt heşta nayê. Her wesa zaroyên evê kempê nîgeraniya xwe diyar dikin hember hatina berfeka zor. Ber ku demê ew diçine xwandingehê çi amîrên xwegermkirinê nînin û dibîte sedema têkçûna rewşa xwandinê. Wez'ê me li derê neyxweş e û serma ye û niha serma ye min çi medresa me jî min çinê tê ne kîtabeka me nîne û gelek ne me ji ber îmtîhanê me kîtab nedane me em diçine medresê pê kîtab û serma ye Çûn tên. Xweş e zarok min derikevin nêvê berfê de li bêjiniyan bibka çêkin û em nêv de enka bikin û dak û bavê wan bere nekin û em nikarin çin medresê jî nêv me hemû berfa û medresa me jî çend hemû herriye û sibilê tine sibilê jî xerabûyîne nêv de û ne sopî jî tê medresa me de ne û gaz jî nîne. Hatina berfeka zor bo ser kempên awaran bûye sedema têkçûna rewşa awaran bi şêwekê giştî bi goreyî ewan diyar kirî. Ji ber ku ew cihên tê dat a kincî wekî xîvet û kerevane berhengariya evê sermayê nakin. Kawa Umer Dengê Emrîka, qeza Amêdiyê.